Belê diyara telefona me nehazira em ê herin aliyê mêvanê xwe li stûdyoyê Doktor Kawa Ezîzî endamê Komîta Navendî ya Partî Demokratî Kurdistan Sûriya tu gelekî bi xêr bê doktor. Silav ser çavan. Belê. Niha destpêkê de berî du roja cardî ENKSê li bajarê Qamişlo civiya derbarê em bêjin destnîşankirina endamê xwe di lêvegera siyasî de. Lê ew civîn bi dawî jî hat bê ku bigihijin ti biryarekê. Sedemê wê yekê çi ne? Êvar baş. Bi rastî yanî li mesela hizbayetî û ez ezî û ew nakokiyên hizbayetiyê wan nexweşiyekî me Kurda ye. Yanî îro eger partiyek çiqas hicmê xwe biçûk bijî bive du bive du hizb giş jê re çepka didin û hana didin û wê qebûl bikin li encûmenê di weke du hizban û du nûner û mafê wê bi mafê hizbekî dîtin. Belê. Belam projeyekî netewî heye, meşrûek qewmî heye li şûna ku bê hanedan, bê teşcî'kirin, bê bi ve nemûne ji hinekî dî re. Yanî em nabên ille çar kursî bin yan sê kursî bin ya mesele ne bi pirbûn û hindikbûn de ye. Yanî her di nîhayetê de stendina biryarê li mercea siyasî bi tewafuqî ye. Yanî ême yek be wela pênc bin wek yek e. Ferq nake, ferq nake. Lê meselek li vir teqyîm heye, helsingandin. Yanî ew projeyek çêbûye, daxwaza van hevala heye, yanî elel eqel bo teşcîa vî meşrûê qewmî. Yanî ku hebek ciyawazî hebe yanî mişkile çi ye? Mişkile çi ye? Cewazî di çi de? Yanî kursiyek xwe zêdetir bin. Elel eqel yanî temsîla çar hizba dikin û ew îtîfaqek heye no Partî Demokratî Kurdistanî Sûriye paş damezrandina bestandina kongreyê duyemîn ê ENKSê bûne yek. Li wê çaxê çar hizb bûn, çar nûner bûn û hîn berdewam e û tewafuqek jî wisa hebû no PDKSê, Partî Demokratî Kurdistanê Sûriye, wê bi her çar endamê xwe yan bi her çar kursiyê xwe berdewam be hetanî bestandina kongreyê sêyemîn. Lê kongreyê sêyemîn nehatiye bestandin. Yanî mafî me ye wan em çar kursiyan herin. Belê. Lê wana qebûl nakin. Lê fî kulil ehwal ême wek Partî Demokratî Kurdistan Sûriye ême xwediyê proja Encumena Niştimaniya Kurdî ne û ême wek partiya xwe diparêzin me wisan Encumena Niştimaniya Kurdî jî diparêzin. Ber ku Encumena Niştimaniya Kurdî îro li bin serperiştariya cenabê Serok Mesûd Barzanî hatî damezrandin, bûyî nav û nîşanekî Rojavayê Kurdistan. Yanî ew ê ji me re ne gelekî rehet be yan xweş be ku em vê mesele kursîk yan du kursî bikine muşkile. Ême hizbek mezin in û em karin mezin bifikirin wextê ku lazim bibe, wextê ku berjewendiya netewî hebe. Yanî Doktor Kawa biraya te, yanî tu jî wek endamê Komîta Navendî. Yanî heger niha ev problem bê tecawizkirin û Partî Demokratî Kurdistan Sûriya bê ez tenê bi kursiyekî razî ma, ev civîn berdewam nakin? Na ew Zorbeyê endamanê dî divê kirine muşkile eno PDKS jî bes bi yek kursî be wek er hizbê dî. Daxwazê hevalan heye eno ji kursiyekî ziyadtir be. Belê. Lê ev muşkile yanî ev nakokî ne ku nayê çareserkirin. Ême di nîhaye Em karin çareser bikin. Belê. Wê çareser bibe. Doktor Kawa, em ê niha bêhtir li ser vê xalê rawestin. Em ê herin aliyê mêvanê xwe li ser hêla telefонê ji bajarê Qamişlo, cigirê Sekreterê Partiya Yekîtiya Demokrata Kurd li Sûriyê El Wehdê, Mistefa Meşayix. Dema te baş bê. Dem xweş û baş bê. Belê, wek niha me mijara me em bi mêvanê xwe stûdyo re jî em gengeşe dikin, ew jî li ser civînê Encûmena Niştîmaniya Kurdî ye, em dibînin hatên paşxistin. Kak Mistefa, ew sedemên sereke ji paşxistina van civînan dikare ji me re bidê xuyakirin? Belê, spas ji xwe ji we re û ji heme guhdara re. Ew bi rastî em piştî Îmzakirina peymana Duhokê me dixwest saetekê berî saetekê em cihê bêhnin ji ber ku gelekî pêwîstiya wê heye û mixabin hinekî dereng jî niha heta îro dereng jî ketiye û ew jî kê sedem hinek sedem sûcê partiyê di ENKSê de ne. Em wek partiya ENKSê heta îro me qebûl nekiriye ku em karibin nûnerê xwe di merceiya siyasî de em bi nav û nîşan bikin. Hinek nakokî nav me de hena zêdeyî civatekê duduwa jî li dar dikevin û heta niha çareser jî nebûye. Îro jî wek belkî hate xuyakirin. Belê. Kak Mistefa. Belê diyara hêla me bi ji bajarê Qamişlo hatiye birîn bi Kak Mistefa re. Em ê niha car dî hewl bidin li aliyê te vegerin Kak Mistefa gelek spas. Belê Doktor Kawa her derbarê kursiyê PDKS û daxwaza wê. Ew pêşî daxwaza çar kursiya dikir. Niha daxwaza di du dike di endama. Ne mesele daxwaz dikir ya daxwaz nedikir. Li gor tewafuqa berê normal Her partiyek bi kursiyekê. Divê ême çar kursî ne heta niha berdewam in yani. Endamê me çar in. Niha on wek Partî Demokratî Kurdistan Sûriye on bi yek partî tên hesibê partiyek mezin bi karê xwe bi siyaseta xwe. Yani heger probleme we di vê yekê de çi ne? Yani heger on bi tenê bi kursiyekî bin. Ji ber çi on jî hinekî wek partiyek mezin bi karê xwe car dî ez bêjim. Yani çima on tenê daxwaza kursiyekî nakin on tecaweza vê problemê nakin? Yani bi raya min Ji me re wê ne gelek muhim be kursiyek bi yan di do be. Nexwe ji ber çi hûn li ser sekinin? Ji bo çi li ser disekinin? Eva heqekî sirûştî ye, mafek sirûştî dane me. Em dixwazin ew mafê sirûştî heya kongreyê sêyemîn berdewam be yan. Lê wextê ku paşkêş heye ême karin gengeşe bikarin me munaqeşe bikin û di taliyê de ême emê bikin çareseriyekê. Ji me re ne muşkil heye kursiyek yan du kursî. Li wir wek min da xuyanîkirin Di lêvegera siyasî de, di mercea siyasî de her beryar wê bi tewafuq bên stendin. Yanî ême yek bi wela pênc bin wek yek in. Kî ne ew kî ne ew partî ew kesê em bêjin li ser vê yekê ne razî ne heger hûn du kursiya bibin? Partiyên in kesê ne. Partiyên encumena niştiman. Ê ma şert nîn em bi nav bikin filan hizb û filan hizb. Lê wan jî heqê xwe dibêjin. Û ew kesê pê re ew kesê pê re kî ne doktor? Walla ez nikarim diyar bikim kî pêr in û kî ne pêr in, mişkile nîne. Lê ev ana heta niha civînê partiyên siyasî di ENKS'ê de dibin. Civîna îro yan an sibe gok bibe wê civîna Encûmena Niştimanî be ku partiyên siyasî û kesên serbixwe û nûnerê jinê, nûnerê gencan wê tê de muşarik bin, ew ê beryarê bidin. Beryara gok bê dan ez dibêm ew ê here serî. Belê. Doktor Kawa yanî ev yek nabê wek em bêjin hicetekê ji PYD'ê re ku bêjê ene kesê ew astengiya li pêşiya me çêdike ku civînê me her du aliyan berdewam bikin. Yanî ev jî nebûye wek astengiyekê li pêşiya we? Eger ku wa bêjin bi erebî dibên yuridun el heq bil batil. Yanî ma dixwazin bi rêk ne rast. En kesê komele partî ne yanî mecmuat ehzab. ENKS'ê komelek kesên serbixwe ne. Yanî li ENKS'ê de bîr û baweriyê ciyawaz hene, hemû em bê fîatê komelga kurdî di nav de ye. Ênî ku ciyawaziyek hebe munaqeşe bo biryarekê bê sandin ev tiştek normal e, ew parlemanekî kurdî ye. Beyna beynema li PYD'ê de yan tev demê de rast e hinek ehzab çûne nav van belam bê tesîr in. Ê wana qerarek merkezî ye. Yanî xelas qerarek tê belkî gelek caran nizan ji ku hat, beryar hat xelas eskerî ye. Ê wan şibih munezemekî eskerî ne, ne wek NKS'ê wek komelgeyê medenî. Yanî her seriyek dengek jê derdikeve û bê bêdebit. Yanî ew ciyawaziyek heye rast e. Lê ême jiyanekî demokratî belam mumkin e gelek caran zêdeyê hedê xwe diçe. Yanî divê êdî bi rastî jî hinek pîwer di Encûmena Niştimanî de be ku karibe biryara zû bistîne. Êdî mesela ku bi tewafuqil kamil ti car şixul nabe. Yanî temsîl jî. Yanî eger îro Partiya Demokratî Kurdistanê Sûriye dawa kursiyek zêde bike ne ku ji bo wê kursiyê bi dest bixî yan bi dest nexî. Bi raya min ew e piştî kongreyê sêyemîn êdî hinek pîwer hebin, meqayîs hebin, meqayîs. Yanî nabê hizbê mezin û hizbê biçûk wek yek bin. Belê. Lê ew meqayîs jî ez dibêjim piştî mu'temerê sêyemîn ê Encûmena Niştimaniya Kurdî li Sûriye ew meqayîsê werin danîn. Yanî her yek li ku çiqas heye yanî eva wek şibih em ê bêjin şibih întixabek be bi taybet jî di hilbijardinan hilbijardina nûnerên Kongreyê sêyemîn ê Encûmena Niştimaniya Kurdî li Sûriyê ev tişt wê diyar bibe. Yanî niha di di va civîna de heger em bêjin wek niha tu dê xuyakirin ne gelekî ew xalana koka derbarê nûnertiya PDKSê heke do bin heke yek bê on tu dê xuyakirin tu problem nîna. Çi problemê dî li pêşiya we sekinîna? Wallahi tu problem meselek li vir wek mişter got yanî weke yanî hesûdiyek be weke eger ku PDKS dawa kursiyek zêde dike yanî dawa teqîmekî ji vî meşrû'ê dike heqekî. Tu dibîniş heqê wê ye. Tu wek endamek jî. Îla hed ma e. Belam eger ku israr kirin ku gotin no. Ne mişkile ye. Ji me re wê ne mişkile be, ji bo kursiyekê em encûmen nadin erdê. Tu çima Lê ême heq mafek didê heye em PDKS'ê? em wî mafî dixwazin û ew maf piştî kongreyê sêyemîn êdî dibê helsingandinek nû li nav encûmen hebe, teqîmekî nû li nav encûmen hebe, êdî pêwer hebin, meqayîs hebin, Ji ber meqayîs çi hebin. doktor niha tu heq didê PDKS'ê got bi kêmayî du kursiya wergirê? Ji ber çi? Bera em nekevin van Tiştên wilo ew tu bêje tu gotibêj jî ew biçûktirîn hizb ew ê bêje heqwas leq û heqwas firu'ê min hene kesek neçû ser sindoqê dengdana ku em bên viya biçûk ya viya mezin e. Bela qe ê me ji min re wek şexs ji min re ne mişkile ye partiya min û ez di wê qenaetên partiya min vê nakim mişkile wê vê mişkilê çareser bike Ji bo mesleha, ji bo berjewendiyên giştî ê netewî. Doktor, tu nabînê ji erkê PDKS'ê ya. Yanî wek erkekî netewî. Bo vê rêkeftinê bibe serî û bêje tenê ez ê kursiyekî bibim. Mişter got, ENKS'ê, PDKS'ê, Partî Demokratî Kurdistanê Sûriya, hizbek mezin e û mezin difikire. Ji bo kursiyekê Rêkeftina Dihok û û Kongra Encumena Niştimaniya Kurdî li erdê nade. Belê. Lê eger ku daxwazek wisan hebe, ji bo paş kongrê sêyemîn jî dê hêdî helsingandinekî nû hebe. Ew jî pîwer hebin. Ew jî di civata Encumena Niştimaniya Kurdî de biryar bên sendin ser Belê. vana. Doktor Kawa yanî va civînê we tên lidarxistin û tên paşxistin bê ku hûn bigihin ti biryarekî. Yanî eva heta niha civînên ENKS'ê di navbera ew endamên wê û partiyên wê bi tevahî hê nehatine bi dawî kirin û negihiştina destnîşankirina nûnerên xwe. Yanî kengî wê ev civîn di navbera we û tev demê de werin lidarxistin heger bi vî awayî ev civîn birêve herin? Înşeallah rojek yan du roj ev muşkile çareser dibe. Berî du roja jî cardî hat gotin ku wê îro çareser bibe. Di heyatekî ku civaka kurdewarî de yanî ême ku munaqeşak me ser tiştek hebe, xîlafek hebe, dibê ku îrade hebe em karibin wê xîlafê çareser bikin. Hebûna xîlafê ne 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 tawan e. Bilakes ku xîlaf nebe pêşkeftin jî nîne. Îrade dibîne îrade heye, bele îrade heye û ew ê Civîn çê bibin û ev muşkile wê çareser bibe, nûnerê wê bêne tayînkirin û ême weke hizb em ê sor in li ser cîbecîkirina rêkeftina Duhok. Belê. Gelek spas ji bo Doktor Kaw Ezîzî, endamê Komîteya Navendiya PDKS'ê. Gelek spas ji bo şîroveyên te.